Dê û Dêmarî, Egîtê Xwedo. Beşa heşta. Efo û jina wî Fatê merivên rûnerm, qedirgir û cînarine qenc in. Taybetî Fatê jineka bi hemdê xwe, kûr û dûr bû. Ew mînanî jinikên mayî nîbû. Wê serkariya malê dikir. Tivdarek, şixul, emelê malê bi destê wê dihate kirinê. Malxêtiya malê di destê wê de bû. Lê qedrê mêrê xwe her tim bilind digirt. Pirs ku pêş re dihatin, di pêş mêvana an jî di ber cînara ew ê dida kifşê, wekî bê malxê xwe nikare bike. Lê ya rastî wê qerar dida ku bi çi teerî meselê safî bike û her tim ew di qerara xwe de rast derdiket. Di gund de qedrê wê jina aqil bilind digirtin. Efo salê dirêj heywanên kolxoza gund xay dikir. Serokatiya kolxozê qedrê wî digirt û ji xebata wî kêfxweş bûn. Efo bê şêwir û pirskirina helaliya xwe tu tişt nedikir. Mêr û jinê herdu qîzên xwe û kurê xwe rind terbiye dikirin. Sîsê bi xeysiyet, aqil, sirefetê xwe ve dê çûbû. Lê bi bejn û bala xwe, bedewiya xwe mîna xalê xwe bû. Ku di bajêr de dijît û dixebitî û di nava giçka de gelekî ji Sîsê hez dikir. Sîsê hate hundirê odê û wextê dê û bavê wê rûniştibûn şêwra xwe dikirin. Sîsê ku hat, wan dengê xwe birîn, zûrbûn li wê nihêrîn. Wê texmîn kir wekî di derheqa wê de xeber didin. Dê jê pirsî. Sîsê, law, hela rûnê giliyê min heye ji te re bêjim. Fatê got û cî nîşan dayê. Ew ê zanibû diya wê wê çi jê pirs ke. Efoyê bavê wê bi hêdîka rabû ji odê derket. Wî zanibû wekî Sîsê dereqa van giliya de ber wî xeber nade. Tu êdî gihîştî, xandî. Dixwazim pirsekê ji te bişêwirim. Qe tu ser çi difikirî? Fatê got û li çavê qîzê nihêrî. Sîsê serê xwe kiribû ber xwe, ker gudariya dê dikir. Kara diya Îskender xeber şandiye. Wê sibê bên xwazgîniyê te. Ji gundê Şênikê Zirbe jî xeber ji bavê te re şandiye. Ji Çilkaniyê Çoloyê Xwedo jî ev çend car e merivên xwe dişîne. Navê giçka nikarim bidime rêzê. Tu bi xwe rind zanî. Ez û bavê te yê feqîr di nava du kevira de mane. Nizanin çi bikin. Sîsê serê xwe ber xwe dernedixist. Cesret nedikir ku ya rastî ji dê re bêje. Ne nêrî wê yekê bi xwe jî zaf rind zanibû wekî dê jî bav jî ha ji evîntiya wê û Îskender hene. Lê çima dê pirsê ha jê dipirse? Gelo ew ê û bavê wê berî hîngê çi qerar dane? Gelo dîsa li ser dîtina xwe yê berî ne wekî Îskender ne êzdî ye? Lê gotina Êvelîna Rûbênivnayî û apê Reşîd ew û gelek pirsên din wê demê dilê Sîsê dêşandin. Kela wê tije bibû, nizanbû bersiva diya xwe çawa bide. Dayê, Sîsê di ber xwe de xeber da. Heger hûn ji min zivêr bûne, we çawa qerar daye isa jî bikin. Got û kela giriyê xwe negirt. Hûn çima xwe jî min jî badlewa dizêrînin? Ew ê ji gundê tên xazginî ne. Kî ne, ez ne wan ne jî xortê wan nas nakim. Çima ez xwe dewar nînim, min bigirin bidine merivê nenas. Sîsê dereqa Îskender de ti tişt negot. Wê zanibû wekî dê haş dilketina wê û Saşa heye û çend cara wextê dê dereqa wê yekê de pê re xeber dabû. Gotibû wekî xort xortekî baş e lê tenê ew xirab e wekî ne êzdî ye. Rast e ew ê wê çaxê dîsa bersiva diya xwe nedabû lê bawer bû wekî dê zav rind texmîn kiribû ew ser çi dîtinê ye. Di pey vê gotina Sîsê Fatê jî ber xwe ket. Kela dilê wê rabû di ber dilê qîza xwe de hat. Çima esa dibêjî qîza min? Xwe em bê dilê te nakin. Lema jî bi te dişêwirim. Ez zanim Sîsê can, wekî dilê te û Îskenderê hev de heye. Lê yê dinê jî ku tên xazginiyê meriv ne xirab nînin. Xortê wan jî xort ne baş in. Heger ji Îskender baştir nîbin, ji wî xirabtir jî nînin. Bavê te yê feqîr qurif ye, bi ser hev de hatiye, nizane çi bike. Wê rojê Reşîd û Tosinê cînarê me bi bavê te re dûr dirêj xeber dane. Rojekê tu pey wê xeberdanê re derzara te Êvêlîna Rûbênovna jî hate mala me, min û wê gelekî qise kir. Xwedê mirazê Reşîd û Tosin bi kurê wan bike. Merivê qenc qenc e. Hînga bi bavê te re xeber dane hevekî bînfireh bûye. Êvêlîna jî mirazê wê bi zarê wê bibe. Gelekî pesnê te û Îskender dide. Ew adetên me Xwedê kambax bike hevekê xweşûşê dike dilê me. Yana çi qisûra Îskender heye? Di pey vê gotinê Sîsê zûr bû li çavê dê nihêrî. Ew şa bû wekî di dawiyê de dê û bavê wê hatine ser qirara rastiyê. Ew ê dê hemêz kir. Kela şabûnê û hezkirinê di dilê wê de cî nedibû. Xêlekî dirêj her du milê xwe ji siyê dê bernedida. Dayê, Sîsê dê ji hemêza xwe bernedayê jê pirsî. Tu dixwazî qîza te bextewar be? Fatê ji hemêza qîzê derket, bi her du destan serê wê girt, li çavê wê nihêrî û gotê, Ew çi pirse tu ji min dipirsî? Çima tu şikberî? Vê carê ewê qîz hemêz kir. Çima tu tê dernaxî? Di nava zara gişka de em zaftir ji te hez dikin. Isa nebêje qîza min. Bira bi dilê te be. Tu çawa dixwazî em ê isa jî bikin. Dayê, Sîsê di hemêza dê de got û xêlekî xurt ker bû. Bêje law, dilê xwe li ber min veke, şerm neke. Lê wekî ya dilê xwe ji diya xwe re nebêjî, tê ji kê re bêjî? Dayê rûyê min li ber piyê te. Ez êdî ber van gotar gotara, hatin çûyîna xwazgîniya yê ku di navberê de tên, diçin eciz dibim. Em ji nava dev û dirana dernakevin. Tu rast dibêjî qîza min. Bavê te yê vabê ez ê jê re bêjim. Bira here bi Şêx Sefo bişêwire. Va karê xeber şandiye. Wê sibê bên lê hela heta niha tu qirareka me tune. Pî Sîsê qey bîra min çûbû ku ji te pirs kim. Min bîstiye ku diya Îskendere Ûris sax e. Nivîsiye wekî dixwaze bê vir. Rast e? Fatê got û li çavê Sîsê nihêrî. Heger ewa yeka rast be, ew bê, Îskender jî bide pey diya xwe helal here. Wê çawa be? Tu qe dereqa vê yekê de difikirî? Sîsê metelmayî li dê nihêrî. Rast e, ewê û Saşa dereqa gelek tişta de xeber dane. Lê Saşa carekî tenê jê re gotiye wekî diya wî ya helal heye, dixwaze bê wî bibîne. Erê dayê, diya Îskender ya helal heye, dixwaze bê wî bibîne. Lê ez bawer nakim ku Saşa bide pey wê here. Saşa di derheqa mektûba diya xwe, taybetî ya dawiyê de ji Sîsê re xeber dabû. Sîsê di wê xeberdanê de texmîn kiribû ku Saşa çiqasî ber xwe dikeve. Ketiye di halekî çiqas zehmet de. Ew ê nexwestibû jê pirs bike. Heger diya wî bixwaze wê bi diya xwe re here. Lê ji xeberdana wî tê derxistibû. Ku ew naçe, ji bo ku bêhesab ji karê hez dike. Wê ya wek diya xwe helal zane. Sîsê tu ji ku zanî wê yekê? Ewî di derheqa wê yekê de ji te re gotiye an hemasa tu bi texmîna xwe dibêjî? Fatê ji qîzê pirsî û li viya bersiva wê sekinî. Dayê ji te venaşêrim. Sîsê di ber xwe de got. Saşa bi xwe ji min re got. Rast e ku diya wî mêr kiriye. Rast e inê, qîzeka wê jî heye. Ew ê porkurê bi çi dilî jî mêr kiriye di ser xortekî mîna Îskender. Lê mêrê wê bavê Îskender ew heye ya na? Na, Saşa ji min re tu zanî çi got dayê? Çi? Diya wî nivîsiye ku mêrê wê li Ukraynayê şer kiriye, wekî ewî û Cemalê mêrê karê bi tevev şer kirine û di qebrekî de hatine gorkirinê. Cemal û mêrê wê li ku hev nas kirine? Fatê metelmayî ji qîzê pirsî. Na Sîsê ez bawer nakim. Lê kê zane? Jiyan e, şer e, her tişt dibe. Hela bi se Fatê qey bêjî nû ser hese hesa ket, hebekî bi hêrs, hebekî jî bi laqirdî li ser qîzê vegeriya. Ew tu û Saşa li kî derê û kîngê rastî hev tên? Wekî ewqas tişt zanî ha? Sîsê bi sûcdar li çavê dê nihêrî. Lê ku texmîn kir ku dê bin bêvilê de dikene, hevekî riber bû, her du sûretê wê sor bûn û got. Saşa ev gilî zû da ji min re gotibû dayê. Hela wî çaxî wextê êvêlina rûbê nivinay, gazî me kiribû dibistanê. Lalaw hezkirin hezkirin, lê hevekî xwe bi ebed xay bike. Hezar dost dijminê me hene, gunde weke yê bajarî neke. Esa bike ku em di nava xelqê de nebine soset. Esa jî gund hemû haş ji geveza û virekên gund zanin. Ew hema heviya tiştekî ahane ku mûkî têkine hûkî. Dayê Xwedê neke, min çima tiştekî xirab kiriye wekî di riyê min de. Xwest bêje bênamûsî tê li ser mala me lê xwe girt. Kela wî tijî bibû. Dê ber dilê wê de hat. Na qîza min, şikir heta niha kes nikare bêje ku eva kêmasiya mala Efoyê Mistê ye. Çima esa difikirî? Gotina min ew e, wekî Xwedê neke em bibin beniştî devê xelqê. Bext û qedera me bi me re ye. Tu nabînî çi dibe. Lê ji bextê me nîne xortekî aha delal rastî me hatiye ew jî heyf. Fatê kurt sekinî li qîzê nêrî. Texmîn kir wekî ew li tevev bû. Sîsê ew ku bihîst li çavê dê nêrî. Dê zû ber dilê wê de hat. Na lala û nexeyde wekî em dibêjin heyf ku îsko ûris e. Ne ew qisûra wî nîne lê tu were bibîne ev adetên milekî ne. Ji kê re dibêjî û kê dipirsî gişk jî îsko hez dikin. Lê dawiyê de dîsa heyfa xwe tînin. Ez ji bo wê yekê ji te re dibêjim wekî haş xwe hebî, lez nekevî. Va bavê te îro hatibû tûfe tûfa wî bû. Çûbû mala Şêx Sefo jê re gotibû. Wekî hal hewal ev e. Karê bê xwazgîniyê Sîsê dixwaze ew jî di nav de be. Lê ew ê qebûl nekiribû. Gotibû ku ez nakevime nava tiştên aha. Lema jî qîza min dibêjim lez nekeve. Wê sibê bên. Em ê jî gazê qewm pizmamên xwe bikin. Ka Xwedê çi dike? Rast gotine qîza min, bûke li ser hespê ye, hefsarî li mistê ye. Kes nizane qismetê kê ye. Ji wê gotina dê tê derxist ku kar ji texmîna wê gelekî dijwar e. Dilê wê dêşiya, qey bêjî yekî ew kiribû nava destê xwe û hêdî hêdî digivaşt. Ew li ber xwe diket, ne ewqas ji bo wê yekê ku saşayê wê yê hezkirî kare ji destê wê here, bext û mirazê wan nehî serî. Lê ji bo wê yekê ku merî isa bûne qûl bendeyê edetan. Ew ê zanibû wekî diya wê jî lohila mêrên gunde qedirbilind jî rast difikirin, Saşa hez dikin, lê ew jî çawa tê kifşê ber dîn û edetan bêtaqet dibin. Sîsê demekê xurt ker difikirî, nizanbû çi bêje, çi qerar bide. Bêje dê ku îznê bide wan, destê wê bigirin û mîna dewarekî, kê dixwaze bidinê de an jî li hember wan derkeve, wan şîkat bike, bêje wan wekî wê serê xwe hilde ji van dera here, naxwaze mêr bike. Lê şermkirina wê îzin nedida. Ser tiştekî ewqas xeberdan bû, wê çi ji wî tiştî derkeve? Sîsê serê wê di ber de bû û bi keder gote dê. Xwest rabe here. Dê bi milê wê girt di ber dilê wê de hat. Sîsê, ez qurban, ber xwe nekeve. Em dixwazin ku her tişt bira baş be. Xeberdana zêde tune be. Dayê, ha nabe. Dewsa ku em di mala xwe de şêwra xwe bikin, bêne ser qirarekî, lê tu û bavê min her roj bi meriyan re şêwir dikin. Her yek tiştekî dibêje, dîtina merivên cûre cûre hûn dewsa rûnê helandî hildidin. Lema jî nikarin bêne ser qirarekî. Hem xwe hin jî hûn min dizêrînin. Ha nabe dayê. Fatê di gotina qîzê de rastî û heqî didît. Lê nedixwest ku xwe ber bişkîne. Xwest Sîsê bide bawerkirinê qirardayîna bext mirazan. Meseleke hêsan nîne. Gotî deh cara li ser bisekinî. Paşê carekî bivirî. Lê kela Sîsê tejiye bibû êdî guh nedida xeberdana diya xwe. Xwest rabe here. Lê hema wê demê dengê derî hat û bavê wê madekirî hate hundir. Wadekî dirêj Sîsê di nava cînnivîna de vediqeliçî, nikaribû razê. Ji xeberdana dê berxweketina bavê tê derdixist wekî ew li ber meseleke bi zehmet in, nizanin çawa bikin. Ew ê xeberdana diya xwe û bavê xwe dibîst, ew jî ranezabûn û zanibû wekî derheqa wê û Saşa de xeber didin. Çi digotin, çi qerar didan ew ê rind nedibîst. Her tenê wextê wan ronkaya elektrîkê vêsandin, rabûn wê îskîniya diya xwe bîst. Sîsê bi xeysetê xwe ve yeka bi hemdê xwe, bi sebir bû. Gura dê û bavê xwe de bû, jîr bû. Ji hezar tiştî tiştek hez dikir. Lê wextê ku hez dikir bi hemû dilê xwe hez dikir. Ew bi gudar, bi zên û zîrek bû. Di pey şixul emelê malê timê pirtûk di dêz de, qilçikê odê de rûdinişt dixwend. Bi saetan ji cê xwe ranedibû. Di dibistanê de hemû dersdar, taybetî jî dersdara ziman û edebiyetiya ûrisî Evelînayê, rind zanibû ku hezkirina wê ber bi edebiyetiyê û ziman e. Ji bo wê yekê jî gelekî pêva mijûl dibû. Sîsê di dibistanê de di nava hevalên xwe de aktîv bû. Gişkan ew hez dikirin. Carna di malê de fikrên wê û dê an jî bavê wê hevdu nedigirtin. Wan dema wê bi hemdê xwe vekirî dîtina xwe dê û bavê xwe re şirove dikir. Wan bi qîza xwe bawer dikirin lê dawiyê de isa didane kifşê ku qîza wan êzdî ye gerek qedir û qîmetê edetê xwe yê miletiyê bigire. Sîsê ku aha bi aqilanî şirove dikir û dixwest edetê miletiyê biguhêre jiyana nû û vê dewrê nû bike. Zanibû ku tenê bi wê terî dikare dê û bavê xwe bide bawerkirinê. Isa nabe, nabe. Çawa ku rojî girtin bona merivê nexweş. Ne ewna nexweş in û rojî girtin zirarê dide wana, siheta meriya xirab dike. Meriv dikare dîsa eyd erefatên xwe bike. Pêşê de dê û bavê wê heq didane wê, lê dîsa jî ji dîtina xwe derbaz nedibûn. Zivistanê roja Eyda Xidirnebî wextê Sîsê û diya xwe sibê şebeqê texte vedikirin, wê ji diya xwe re got, Dayê tu zanî di nava edetên me yê miletiyê de gişka zaftir çi bi mixaş tê? Fatê şixul dikir û gudariya wê li ser xeberdana Sîsê bû. A wekî roja Eydê gundî hemû diçine malê hev, Eyda hev pîroz dikin. Yê ku bi hev xeyidîne vê rojê hevdu tên. Te zanî ew tiştekî çiqas rind e. Paşê wextê ku yek dimire, gundî hemû şînê dikin, hewariyên mala mirî dibine mala xwe. Wextê dawetan jî gund gişk şa dibin, mêvana di nav hev de belav dikin. Tiştekî kûr û mezin di nava van bûyera de heye. Ez ew qas pirtûkên nivîskarên cor bi cor miletan dixwînim. Tu rastî edetên wiha nehatime. Sîsê nêrî dê gudariya xeberdana wê dike, her rûdar bû. Dixwaze xeberdana xwe dûmayî bike, lê dê ber giliyê wê de hat. Te rast texmîn kiriye. Lê çi bi te xweş nayê? Heyf dayê can, bi rex tiştê hayê rind yê xirab jî hene. Behsa xeberê qelenê qîzan. Ew tiştekî sosretî ye. Dê û bavê qîzê û xort rûdinên. Bazarê dikin. Qey bêjî dewar an jî tiştekî din. Dikirin, difiroşin. Tiştê bi wî teherî dîsa hene, çima hûn nizanin? Tu rast î qîza min. Ne tiştekî baş e, lê pêşên pêşên me belkî ew Fatên navbirî da giliyê xwe nexwest li ber qîzê gilîkî nebaş bêje. Lê ha got, Em çawa bikin? Edetê me yê milehkê ne. Gişka ra çawa em jî isa. Ez jî edetê me hez dikim dayê, lê wî edetî yê ku kar û feydê dide meriyan. Çima tu dixwazî her tişt ji mala me derê? Ez zanim tu çi dixwazî bêjî. Wê demê Sîsê ji kûreya dil ber xwe ket. Wekî diya wê, wê rast fehm nake. Ew hew zane ku Sîsê dixwaze bêje wê bê qelen bidine mêr. Di pey vê yekê dê û qîz hebekî bi xeyr, ker û lal şixulê xwe ve mijûl bûn. Sîsê peyvê xeberdanê nifirî ji bextê xwe re dikir, ber xwe diket ku çima qedera wê wiha bi Saşa re hatiye girêdanê. Paşê xwe bi xwe ber dilê xwe de dihat. Çima qedera wê çi xirab e? Xortekî mîna Saşa para wê ketiye. Wê ji kûreya dil Saşa hez dikir. Rast e li ba wî ew qas xwe bernedida, lê gelek caran nikaribû hesîna hezkirina xwe bigire, dilê xwe li ber wî vedikir. Lê ji hedûdê kevşkirî derbas nedibû. Saşa jî hindava xwe de nedixwest tiştekî ji Sîsê veşêre. Derheqa hezkirina xwe ye ewlin de isa bi aqil û kubar şirove dikir wekî kela dilê Sîsê tije dibû. Bêhemdê xwe serê xwe datanî ser sîngê Saşa û tema wê demê şîrîn kuraya rehê wê de fûr dida. Rast e her du dilên ciwan texmîn dikirin çi astengî pêşiya wan sekiniye. Lê şêwer şîretê destdara wan e hezkirî, der û cînara, heval û hogira guman didane ber dilê wan a. Her du ciwanan zanibû bûyar li hemberî xwestina wan pêş de diçin. Sîsê sibe zû rabû, mîna her car ew der dane hev, ber derî zû zû gêzî kir, paşê her du elbên avê hildan, çû ji kaniyê avê bîne. Hema li ser kaniyê ew û karê rastî hev hatin. Karê ku Sîsê dibîne, dibe zivîna wê Sîsê hemêz dike, herdu sûretên wê radimûse û dibêjê, Ezîza min, çima isa zû hatî avê? Bî la ez mirî, te çima isa reng avîke? Tu nexweş nînî? Çi bûye Sîsê? Tu tişt nebûye meta karê. Êvarê serê min hebekî dêşiya. Ez ranezame. Sîsê got û serê xwe kire ber xwe. Hem bêkêfê hem jî ew qas zor rabûyî hatî avê. Em ê îro êvarê Bêne malê qîza min. Karê gotina xwe neqedan. Dîsa Sîsê hemêz kir, pê şabû. Lê Sîsê tenê dikaribû kela dilê xwe bigire, ku negirî. Lê lê bû ji karê re bêje wekî hê pak e tu ney. Dê û bavê wê fikra xwe guhastine. Naxwaze wekî ew bêhirmetî bibe. Karê texmîn kir ku Sîsê bi terek e, tiştek di bin zimanê wê de heye lê naxwaze bêje. Sîsê! Çi bûye? Ji min re bêje tu min veneşîre. Dilê Sîsê mîna teyrekî birîndar sîngê wê de difirfitî. Nizanbû çi bersiva karê bide. Jê re rast e rast bêje ku dê û bavê wê nehatine li ser qirarekî. Wekî Sefoyê Şêx naxwaze bikeve navbera vê meselê. Ew ê serê xwe kiribû ber xwe ker sekinî bû. Alava germ sûretê wê ya spîçolkê hilgiriyabû. Rengê sor hêdî hêdî zêde dibû. Karên herî ew nerehet e, naxwaze dilê xwe li ber wê veke gotê de. Tu tiştek ji min vedişirî nizam çi ye. Naxwazî bêjî nebêje, tenê hêsa be, ber xwe nekeve. Zû here malê pal de, yana tê destê xwe ya rê qîza min. Tenê Fata diya xwe re bêje, em ê êvarê bên. Nişkeva me bêqedir verê neke, şerm e, di nava xelqê de ne. Gilî hilayê di devê karê de bû, Sîsê herdu elbên tijî hildan, zû jê dûr ket û azayî da hêsirên xwe. Çend gava çû, Elb danî, destmala xwe derxist, bi avê şil kir, pê ser çavê xwe paqij kir, wekî der û cînar kes giriyên wê texmîn neke.